Xwendekarên hêja carekî din bora ne di wanedayîna biraşa erdnîgariyê de. Ji xwe em ser pirtûka berdewamiya pirtûka refa amadeyî yek de ne. Ji xwe me wek di hûn dizanin di waneya me yê dawî a çûyî beşa yê duyem ya a vê pirtûkê me bi dawî kir. Ji xwe wî li ser guherîn û pêşveçûnên ku di asta erdê de giştî çêbûne. Ji xwe em li ser bi taybet qada kevirî û ji xwe em bêjin guherînên di gotê de çêbûne û bi taybet em ser hêzên hundirîn û hêzê derve yê ku vê gotinê çêdikin û dawî de em ser axê û em bêjin cureyê wê û çêbûna wê hem jî şemtîna axê em rawestiyan. Di vî beşê de em ê derbasî qatik din ji qatên erdê bin ji qata avê ye. Ji xwe di vê beşê de em li ser qada avê li ser rawestin û tevgerên qata beşên qata avê em jê dibêjin komên avê em dest bigirin. Destpêkê de em li ser tevgerên qata avê rawestin û dû re em li ser cûreyên qata avê weke avên herikî û avên binerd em ser we rawestin. Îro em li ser tevgerên ku di ava deryayan de çêdibin em rawestin. Tevgerên di deryayan de em ser va rawestin. Ji em dizanin ku ji ber ku derya av e û av ji ron e, ji bo lo em bêjin ji awayekî dira awayekî yan ji ber em bêjin girêdana em bêjin pitekên wêna yan jî molekulên ne bi hev re ne ev qeysî ne asteng wek ê hişk ji bo lo ji xwe ev jî rewşa ê heybeyên rûn in ji bo lo tevgereke hêsan tê de heye. Ji xwe sedemên vên em bêjin vê tevgerê em bêjin tevgera em bêjin Tevgera derya ji ber gorûn e, ji xwe sedemên wê çi ne? Sedemên vê tevgerê çi ne ji xwe? Em bêjin em bêjin dikarin bêjin ba bayên em bêjin bayên herdem yan jî em karin vêna bêjin karin bêjin herikîna ba karin bêjin wek bêjin di vî awayî de erdhej em bêjin dibe ku erdhej bandorekê bike. Ji xwe weke em bêjin volkan em bêjin dibe ku dibe ku Ji xwe vana neyê sereke ne, ba ê sereke ye em dirokê sirewa rawestin. Yanî sedemên cuda cuda ev ev em bêjin tevger di ser wê erdê de em bêjin çê dibe. Bi sedemên cuda cuda em her yek wek bêjin bi vî awayî em bigirin dest durakê lê tevgerên sereke yên tevgerên sereke yên tevgerên erdê çi ne? Pêl Şepêl, kêş û vekêş. Ji xwe sê cureyên tevgerê hene em vêna diyar bikin. Tevgera A em bêjin hejînê heye ango cihê xwe derê navaya pêl e. Eva tevgera hej jê tê gotin cihê xwe de bê veguhestin. Em bêjin ya veguhestinê ji cihekî her cihekî eva evaya şepêl e. Evaya veguhestin. Û yek dirdiçû tê yani bilind dibe û dadikeve evaya kêş û vekêş. Ev jê dibêjin gerek. Yani her demekê tê vedigere, digere. Weke em bêjin pêl pêşî em bigirin dest. Pêl çi ye? Sedemên çêbûna pêlê çi ye? Beşên pêlê çi ne? Û bandora pêlê di vî awayî de çê ye? Pêl çi ye? Ew. Tevgera em bêjin hejîna ava deryaya ne. Yani ev ava deryaya em bêjin. Ev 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 heja Google dikeve ev deryaya han gava Google dibe em jê dibêjin ev hejîna hanê ev heja hana vahan em jê dibêjin pêl. Ya ev heja hanê em jê dibêjin pêl. Karlo bêjin. Em bêjin heja di ava deryayan de çê dibe em jê dibêjin pêl. Ji xwe pêl wek me got me diyar kir tevgerekî em bêjin tevge bûyerekî hej e ne veguhestî ye. Ango ev ava hanê a gel vir gava gidihije ji cihekî nare cihekî. Lê gava digê ci ser peravan, gava digê peravan ji ber ku cihekî wênayî derketinê çê dibe, eva li vir çawa dibe li ser peravan dişike. Bo em denî şikestina pêlan li ser peravan. Lê di hundirê deryayan de ev veguhestin tune ye. Bes di cihê xwe de em bêjin di cihê xwe de dihije. Çi sedemên sereke yên vê em bêjin vê hezînê ne? Sedema sereke ya hejîna wê na ba ye. Sedema sereke ba ye. Çawa ba dihêl pêl çê bibe? Sedema sereke a pêla çî ba ye. Dibe ku yên cuda car berherin dibe ku volkan pêl pêl çêbin dibe ku erdhej lê sereke baye a dibe alîkar yan ne herdim lê a herdim ew pê ew bûyera ge hertim di cê deryayan de hene em dibînin ku derya nerastin ava wana weke pêla ye ewaya baye. Ba çi dike gava ba tê Li ser ava a diryayan dixe. Ewa deya rûn e, çi dibijê? Nizm dibe. Ev bi bandora vêna çi dibijê? Nizm dibe. Ango dibe. Ana ev daketina avê xwe çi tîne? Hêzekî berevaj çêdike. Ji ber av rûn e, divê hevsengî vegere. Hêzeke berevaj çêdike. Çi dibijê vêna carê? Li aliyê din çawa dibe? Bilindbûn çêdibe. Yanî ba wê avê dadixe, berava jî wêna hêza a em bêj berdekê çêdike, em vay jî bêjin çawa pêlekê çêdike. Vî awayî carê ji xwe ba dîsa vî awayî pêl çêdibe. Ev sedema sereke ya çêbûna pêlan yên deryayan e. Baş e, weke beşên wêna, wek beşên pêlê em diyar bikin, çi ne? Jixwe em bêjin xala a herî bilind jî em em ji ji pêlê re em jê dibêjin weke dibêjin gupika a pêlê karin Em bêjin karin bêjin gupika a pêlê ya herî ji jêr. Yani vir jî yan vir jî bikeve. Em bêjin em dê çal. Çala pêlê ye. Dûrahiya di navbera bilindbûna di navbera Çalê ku pikê te evaya bilindbûn e. Evaya bilindbûna yan bilindahiya evaya em jê dibêjin bilindahiya a pêlê ye. Ji gupikê ta gupikê din yan jî ji çalekê ta çalekê din ev dirêjahiya em karin vê navê jin dirêjahiya pêlê. Ev dirêjahiya pêlê. Yanî ji vir heta vir yan jî ji vir heta vir. Yanî ev dirêjahiyê ya em ji dirêjahiyê çêbû ji ber herdu berva ji hev heman in. Vaya pêlê ye em karin bêjin beş beşê pêlê heye me got Xala herî bilind çal xala herî nizm. Bilindahî. Dirjeya di navbera em bêjin gupik û çalê de. Dirêjahî neqeba em bêjin di gupikê de durahiya neqeba gupik gupikê de yan jî çalkê çala dû de. Evana beşên sereke yên Pêl in. Jixwe pêl ba dihêlin pê di tevgera deryaya pê deryayan ji mitre û nîv ke ta sê mitreya bilind bibin. Bilindbûna êna ev qasî ye. Cuda pêlên ê û tsunamî ê bi erdhejên mezin ê deryayan çêdibin ew digên gelek mitreyan cuda ne. Lezê wana gelkî kêm e. Yanî ne di wê astekê mezin de ye. Yanî ji 10 heta 15 em bêjin lezbûna wêna. Jixwe lezbûna wêna di ber peravan em dibêjin. Li vir lezbûn tune ye. Ji ber di cihê xwe de ye. Gama digê ber peravan, lezbûna wêna digê 10 heta 15 kîlometr di demjimêrekê de. Ew jî em jê dibêjin gava dişke, em jê dibêjin şikenandina pêlan li ser deryayê. Ji bo weke bandor an jî em bêjin çi bandora wana heye yan jî çi awêneyên pêle wexta digên peravan çi rû erdê çê dike, çi guhertinê çê dike. Em dikarin bikin bandor yan jî dikarin bikin rû erd. Awêneyên rû erdê yên bi bandora pêlan. Jixwe pêl çawa bandor dike? Bi sê hêmayê ya karîgerên ku bi dest dikevin. Yek jê cûreyên keviran, hişk in ya nerm in. Tamam? Ev bandor bi çi awayî ye? Cewherê kevir yanî hişk nerm hêza avê hêza pêlê yanî pêl hêzayê xurt ne xurt çi qêjî xurt bêtir bandor dike çi qêjî kêm be bêtir kêm dike û nişêf yanî perav bilind in an nizm. Yani perav, peravên go a peravên deryan bilind in, yani wilo ne av av e, yan jî xîzî ne ne bilind in. Ev jî bandor dike. Baş em bên li ser peravên bilind. Ev peravên hanê av çawa tê? Av çawa tê li va peravan dikeve? Ev peravên hanê vî awayî ne. Jixwe hêdî hêdî av ji wa dixwe ji bo lo peravên tîk çêdibin. Di peravên tîk de pir xwar yan nişêf yan bêjin wek bêjin nişêf pir nişêf di vir de çi çêdibe? Em bêjin peravên tîk Peravên tîk çêdibin. Carna jê jî di vir de nava nava kevirên yên peravan de çi hene? Kevirên nerm hene em bêjin. Ev ava han çawa dike? Vana dikole. Va ava han dikole û li vir çi dibihêle? Weke em bêjin weke kevanan dihêle. Vir vir dihêle eva hiş dimîne weke em bêjin kevan dişimîne. Carnan evana li jor in, evana av dikê wana bi awayê ne xurtbûnê, bi awayê hilandinê çêdike, wek şikeftan çêdikin. Tê çêdibe. Carna jî çawa dibe ev av, hêdî hêdî ev av han vê vê han jî qut dike. Jê qut dibe cuda di nîvê deryayan de cuda weke em bêjin weke stûnekê çêdibe. Ev stûnên di deryayan de jî dikarin çê bin li peravên kevir. Ji xwe peravên nişêf yani ê kevir, ê hişk. Ê gok çiya can jî çiya digên ser peravan, evana bandora avê li ser wana van awêneyên rû erdê çê dikin. Lê gava gi perav peravên nizm yan kar bêjin vekirî. Ji xwe evana peravên çi ne yên xêzî ne. Peravên xêzî ji xwe em dikarin vana bi vî awayê em karin tiştê ku çê dibin cuda ne ji em bêjin ji li vir gelekî sêla ku pa bi bandor e ango em bêjin terîşên xîzeyê ku çê dibin dikarin bi bandor bikin. Yani em bêjin gevan çiya bin Avaya jî em bêjin ev jî deryaya be. Li vir perav hene em bêjin. Ana av vî awayî tevger dike. Ana av çawa dike? Li piravan dixe. Ji ber ev xêziyên sistin çawa dike wa ji wa dixwe û li ku kom dike? Lê em bêjin li va deveran kom dike. Li vir dixe li vir kom dike. Hêdî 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 çi dike? Hêdî hêdî ev sêlake. Ev tirîşên ê çê dibin ê xêziyê yê kom dike. Vê ava hanê ji ava dergayan qut dike. Ji bo li vir çi çêdibin? Gol çêdibin. Golên peravin çêdibin. Carê jî çilo dike evaya? Ev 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 tirişê hanê li vir dixe çawa dike ev girava hanê li vir em bêjin li vir kom dike giravê bi bejahiyê re girê dide. Ji bo em jê dibêjin çi? Em jê giravên bi dûvik. Em bêjin giravên bi dûvik. Evana giravên bi dûvik. Ev pirayê çêdibin, gol çêdibin, em bêjin terîşên, em bêjin sêlak terîşên yên çikê çêdibin, çikê duvuk çêdibin, evana li peravên nizm yê vekirî piraniya xwe. Dikare carna jê bi xwe giravê xwe çêke. Yani girav tune be, ev xîzê hanê gilvir kom din bi xwe kare Çêku ji xwe komkirin çawa ye? Dera av bi bandora vekirî lê dixe, li dera ku av kêm dibe, li dera em bêjin weke taldeyekê de di wir de kom dike. Yan mesela giravek hebe, tiştik hebe, bejahî be lê kom dike. Ji xwe deştên ji xwe deştên peravî jî bi vî awayî çêdibin ji vir vir kom dike. Ev jî ji sedemên sedemên yên em bêjin yên pêlan e û hem şepêl e. Ev piranî evaya li ser weke em bêjin li ser çawa em bêjin pêl di vî awayî de çêdibin. Ji bo weke cureyeke din ên tevgerên deryayan ceme şepêl heye. Ji xwe me got şepêl awayê tevgera deryayan ya veguhestiye. Yani bi kîlometran evaya ev tevger heye. Ji kîlometran cihekî da çêkî heta ji parzemînekê dirin dire parzemînekî. Evaya em bêjin şepêl weke çemekî em bêjin weke çemekî deryayan de. Yani weke çemekî deryayan çawa dimeşe? Dirêjahine bi kilometra ye, pehmbûna wê na bi mitra ye, bi 10 metre ye. Ev tê dimeşe. Çi sedemên şepêlan? Şepêl çi bû me got? Şepêl ew em bêjin tevgera ava derya û zerya okyanusan ji cihekî dibe cihekî din kîlometran em dibêjin Şepêl. Ev ê jin tevgera ku ava deryayan ji cihekî dibe cihekî din. Avaya em bêjin şepêl. Sedemê wê çi ne? Sedemê sereke yê şepêlan çi ne? Sedemê sereke cudahiya tîrbûnê. Û bayên domdar. Hem jî zîvirandina cîhanê li dora xwe. Evana xalên sereke ne a ê em bêjin yê bandor dike. Ji xwe xalên din hene yanî ewana ne gelekî sereke ne pê girêdayî ne lê ne ew şepêrên di vî awayî di kok de çêdikin de bandor dike. Yanî asta cudahiya astê evaya bi vana girêdayî em karin lo bêjin cudahiya Asta avê. Yani ne duê xala ku şepêlên mezin weke vî awa vî vê sedemê çê bin lê sedemeke ji sedemayan dikarin li ser ana rast. Xala sereke de cem e cudahiya tîrbûnê. Yani em bêjin ev deryaya okyanos e. Li vir tîrbûna, li vir tîrbûn. Gelek e, li vir ava vahan tîrbûn kêm e. Wê av ji ku here ku? Wê av ji tîrbûna gelek ji wê biherike ya din. Û şepêl çi bibe. Ha îcar çi sedemê cudahiya tîrbûnê ne? Ava derê çima ji hevdu cuda ne weke tîrbûn? Ev tîrbûn di sedema hene, tîrbûna a germahiyê, Germahî dê li tîrbûn cuda be û şorbûn. Em dizanin ku ji xwe berê berê ji me anîbû ziman, germahiya li gorî nîvqatbirê ber bi cemseran de kêm dibe. Germahî ji nîvqatbirê ber bi cemseran e kêm dibe. Ji bo lo ev germahî a germeya germahiya di ava a deryayan de ew jî bi vî awayî bandor e. Ji bo lo em bêjin ava êg nîv nêzî qîfqat birê ava wana yên ser ava ser ser serî evana avê wana germ in ber bi cemseran de sar dibin ji bo lo hertim bi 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 piranî wê çawa be wê germahî wê tîrbûn çawa be cihê germ wê tîrbûna kêm be û cihê sar tîrbûna zêde be ji bo lo wê birin evaya wê cihê germahiya zêde ji xwe berevajî tîrbûn berevajî germahî ye cihê germ gelek dibe tîrbûn kêm dibe û cihê germahiya wê na kêm dibe tîrbûn pir be ji bo lo wê ji germahiya a Kêm û her germahiya zêde ji ber tîrbûn vênayê. Ev jî li di çêkirina a em bêjin di wek li ser wê erdê de ev bandor e. Ji bo şorbûnê jî ji xwe şorbûn, şorbûn tîrbûn jî li gorî şorbûnê ye. Yanî ava şor bêtir tîr e. Ava şor bêtir tîr e. Yanî anek em em li gorî germahiyê bimeşin, li gorî şorbûnê, şorbûn li gorî tîrbûn li gorî şorbûnê ye. Tîrbûn li gor şorbûnê ye. Ango ava şor tîrwe bêtir e ji bo lo vediguhêze. Lê germahî berevajî wê ye. Evaya tîrbûn berevajî germahî ye. Tîrbûn Germahî ye. Di ku de de em bêjin ji xwe ji bo lo di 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 avên sar de bêtir tîrbûn pêtir e, ji bo lo veguhestin di wî awayî de çê dibe. Evaya xala a em bêjin tîrbûnê. Xala a em bêjin a ba Bayên domdar ji xwe bandor dike. Bayên domdar din sê cureyê ji xwe bayên domdar hene. Bayên godinî bi qadbirê de ê rojhilatî hene yan jî em jî ê bazirganî ew bi bandor in. Bandor ji di navbera nîvqadbirê û heta sihî de evana ê rojhilatî ne. Ji bo li vir ew bandor e. Ji bo li tim piraniya şepêlên di vê qadê de ê çi ne? Ê rojhilatî bandor in. Lê di qalet de ji ji 30 heta şêstî evaya ê rojavayî ne. Ê rojavayî ne yan jî ê berevaj. Ji bo li di vir de ev bandor in ew jî çi ne? Ewana rojhilatî ne, evana rojavayî ne. Ji bo lo evaya rojavayî ne bi bandor in. Ê nîvqatbê rojhilatî ne bi bandor in û ev ê din rojavayî bi bandor in. Ji bo em dikarin vê nabêjin, em bêjin ba ê domdar, bayên domdar. Dayên domdar lê nîvqatbirê heta rêgehê ê rojhilatî bi bandor in. Ji nîvqatbirê heta rêgehê ev bayên rojhilatî bi bandor in. Tamam? Ji rêgehê ta em bêjin heta girovera a cemserê ê rojavayî bi bandor in. Lê li cihên yên em bêjin li başûrê em bêjin başûrê Asyayê wana evana ê çi ne ê werzî bi bandor in. Evana bêtir ê bayên ê goşepêlan çêdikin bêtir di vî awayî de li hindî li em bêjin li Okyanûsa Hindî û bêtir li başûrê Efrîqayê ê em ê jin werzî ya ê mûson mûson bêtir bi bandor. Eva jî weke bandora bayê ji xwe li çêkirina şepêlan bandor dike. Ji bo weke em bêjin şepêlên yên cureyên şepêlan. Tiştek di bandor heye li ser aça ma heye, li ser asta, me got ser asta cudahiya asta avê. Di peravan de ji xwe çem hene, çem ava xwe tîne. Ana gava çem avê tîne çawa dibe? Em karin vî awayî çêkin. Em ê çem, gava çem ava xwe tîne çi dike? Em bêjin ev asta deryayê ye. Ev ava çema çi dike? Vî vî asta asta deryayê vir de ava ye pir dike. Çawa dibe carê diherike, di vir jî li vir jî bilind dibe. Ev herikîna hanê hêdî hêdî ast ji bo asta a deryaya bibo kev, ev herikîna han çi ji bo ast bo kev du ew jî hêdî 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 şepê li bandor dike. Yek di jî heye asta ava çeman bandorê li tîrbûnê dike. Ji ber ava çeman dirace axê û wahî beran tîrtir e ji ava deryayan. Ji bo di vir de jî tevgerekê cudahiya tîrbûnê navbera ava çema ku dikeve deryayan de û ava din de a derya a sereke ji bo cudahiya tîrbûnê çêdike ew jî tevgerekê di vî awayî de bi bandor e. Şepêl weke cureyên şepêlan şepêlên germ cem me hene û şepêlên sar cem me hene. Cemêl germ çi ne şepêlên germ? Şepêlên germ ew şepêlên neyanî dikelin. Şepêlên germ yên ji nîvqadbirê ber bi cemseran ve diçin. Germ ango çi? Yanî ji deverê gogdirinê germtir in. Bi çend pila bijî bela yek be, bela nîv be, lê germtir e. Yê sar ew şepêlên ku ji Cemseran tên ber bi û nîvqat birê vir. Ji ber hertimê em bên vir de wê germtir be, ji bo wê sartir be, ji vir tê vir de sartir ji bo dibêjin şepêlên sar. Şepêlên germ me got ji nîvqatbirê ber bi cemseran ve, ji nîvqatbirê ber bi cemseran ve, ê sar cemseran ber bi nîvqatbirê ve ev ê sar. Şepêlên sereke yê germ evanan e. Ya me şepêla a kendavê heye ya ku destpêka wêna ji rojhilatê Efrîqayê dest pê dike û heta dê vedigere tê digihê tê digihê bi rojava û bakur rojavayê Ewropayê. Ji xwe evaya şepêla serekeyê a ginahêle benderên Ewropayê qeşa bigirin û hem jî em bêjin masîvanî li vir pir e a germ e ji xwe germ e. Ev e sereke ye em bêjin ya kendavê. Ji xwe me got ji ku dest pê dike ji a nîvqadbirê ya germ ya bakur. Bakurê nîvqadbirê eva vir eva ev jî ya ya Japonyayê a Oroşîvo heye. Em bêjin ya Oroşîvo heye eva ya. Ev jî ev jî ev jî a germ e. Ji xwe Oyoşîvo heye a sar heye ji bakur tê. Ew ê aramê di a sar dibêjin. Ya kendavê ye. Ji xwe Rojhilatê Awistralyayê ev aya li vir heye. Ji xwe di vir de Rojhilatê Awistralyayê jî heye. Ev aya Rojhilatê Awistralyayê. Ji xwe bi piranî xwendekarên hêja bi piranî ne giştî piranî yê rojhilat germ in, yê rojhilatê nîvqa parzemînan germ in şepêl û yê rojavayê wana sar in. Ana vaya binerin. Ê rojhilatî Awistralyayê ev jî germ e. Şepêla Mozembîqê germ e. Ê rojhilatê Efrîqayê û ya Brazîl jî ya rojhilatê başûrê Amerîka Başûr ew jî germ e. Evana şepêlên sereke ne yên germ wek dibêjin yên sereke. Yên sar jî ji xwe berevajî wan wek me got em bêjin weke Em bêjin rojavayê parzemînan avayê a Bengola heye em bêjin li Efrîqyayê rojavayê Efrîqyayê Humboldt heye rojavayê Amerîka Bakur Başûr e Kalîforniya Amerîka Başûr e em bêjin yê Kenarî heye ew jî beşeke ji a Kendavê ye li bakurê em bêjin rojavayê Efrîqyayê ye û ya em bêjin Awistralya rojavayê Awistralyayê ye ew jî heye. Em ji xwe wek me got Oyashivo a li vir li Japonya heye û Labrador jî ji xwe li Amerîka Bakur jî ew jî şepêleke sereke ye. Evana şepêlên sereke yên em bêjin yên me anîn ziman. Ji bo xwendekarên me ya bandora şepêlan em em çikî şove bikin weke bandor Em karin di di awaya de em bêjin bandora şepêlan bikin ji xwe di awayê rû erdê de me awaya ji xwe di pêlan de me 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 ser tevgera a a deryan giştî me bandor me me şove kir xwe bandor weke rû erdê awayên rû erdê Ji xwe avaya me diyar kir yan din mesela avhewayê. Em vê jî diyar bikin û ser masîvaniyê. Avhewa çawa? Şepêlên germ, şepêlên germ, şepêlên em bêjin evaya av e. Ev şepêla germ em bêjin tê ser peravan. Şepêla germ peravan dihêle pileya wê germahiyê ji hundir zêdetir be bi çend pileyan. Ango dihêle ev peravên hanê ava peravan germtir bin ji em bêjin hundirê peravan. Û a sar berevajî wê. Yanî şepêlên sar dihêle berevajî wê dike. Şepêlên sar dihêle germahiya vêna kêmtir be ji hundirê herêmê. Ev xalek yekê ji bo avhewayê. Yan din şepêlên germ û sar ji bo barîna baranê jî bandor e. Şepêlên germ barîna baranê derfetê bêtir çêdike. Ê sar barîna baranê kêmtir dike. Ew jî çawa bandor dike? Şepêlên germ dihên hewa ya nêzîkî wêna çawa bibe? Germ bibe, hewaya germ dibe. Sengen hewayê germ dibe. Çi dibijê? Sivik dibe, dirij jor. Li vir jor çi dibe? Sar dibe. Li vir sar bû. Germahiya sar bû. Çi dibijê? Tîr dibe, baranê ha baranê tîr. Ji bo li rojavayî, bakurê rojavayî Ewropa her tim barana ew jî bi sedema em bêjin ku şepêla kendavê ye. Hem jî weke Japonyayê jî. Lê ê sar çi dike? Ê sar dihêlê ev senga hanê giran bibe. Girmahiya wêna kêm dibe, dihêlê giran bibe û nahêle her jor. Ji bo nahêle baran bê. Ji bo gelek biyaban biyaban hene vê van şepêla hişçî ku bigên deryayê. Mînak Biyabana a mezin a Afrîqayê şepêla kenda kenarê hiştî avaya bigê heta deryayan ji ber avaya bandor dike nahê li vir şilî çêb. Hem jî a Kelharî biyabana Kelharî a Afrîqayê şepêla a sar a Bengola bandor kiriye hiştî ev tiştan çêbû. Hem jî a Çîlî ev jî bandora vêna jî a Çîlî giyayê deryaya. Ew ya weke bandora ji bo masîvaniyê ji xwe gihiştina şepêlên sar û germ yani şepêla a sar û ya germ gava digê her vir avekî şîrgermî çêdibe. Ev avgerê şîrgermî dihêl giya û em bêjin keviz çêbibe masî jî tên vir. Masî jî xwe li vir digirin ji ber li vir giya heye, kevz heye, ji bo li vir jî dibe cêkî masîvaniyê wek em bi başûrê rojhilatî Japonyayê, bakurî Ewropayê, bakurî Efrîqyayê em bêjin li ser vê awayê ê Kindavê ê Oroşîvo Şîvo Japonyayê hiştinik ev ew bêjin ji di cihekî guncaw ji bo masiyan çêb. Yanî bi vî awayî taybet em karin bandora a em bêjin şepêlan vî awayî şirove bikin. Xwe ve pirsên nirxandinê digan êşa beşên pêlan rêz bike. Xwe me got beş pêl beşê wana çi ne me got gupike û em bêjin çal e, dirêjahî ye û bilindahî ye. Di deryaya û okyanusan de sedemên çêbûna şepêlan çi ne me got Xala serket cudahiya tîrbûnê ye. Cuda em bêjin weke bayên domdar in û ji xwe me got astên dibe ku asta avê weke çeman çêkin ew jî bibe sedem. Sedema nermbûna avhewaya bakurê rojavayê Ewropayê çi ye? Me got sedema ji xwe şepêla kendavê ye a germ e got hêle ev weke dibêjin sar nerm bibe hem jî baran bê hem jî benderên wêna qeşa negirin. Sedema sarbûna peravên bakurê rojhilatê Awustralyayê çi ye? Me got avayê ji xwe bi sedema şepêla a rojavayî a Awustralyayê a sar e. Ji xwe vî awayî em digihên dawiya vê waneya xwe bimîn kêf û xweşî.